هرێما ئەفرینێ لە باکوورێ سووریە یەک ji deverên herî dewlemend û navdar bi cihwarên şûnwarî yê ku dîroka wan vedigere hezaran salan û şaristaniya herêmê derdixe ber çavan. Piştî destedanîna Tirkiye ser Efrînê çaranûsa van şûnwaran wenda ye ku hin derhatin bombebarankirin û rûxandin û derên din jî rastî talankirin û dizînê tên. Nebî Hûrî Angû bajarê Sîryos û şanogeha wê ya Romanî û kevnar herî dawî rastî destedirêjiyê ji aliyê komên tundrê ve hatiye. Dûrgiringiya şûnwarî ya Nebî Hûrî û dîroka wê arkeolojîst Salah Sîna agahî dan me. Tiştê herî balkêş di şûnwarên bajarê Sîros da ew şanogeha got tê de hatibî avakirin û vedigere serdema Romaniyan ew şanogeh mezintirîn şanogehên di rojhilata navîn de ne yani tê hesbandin şanogeha Sisiyê ye ciyalê mezinbûnê da. Şûnwarên Sîryos ku vedigerin sed sala çarêberî Zayînê li bakurê Efrînê dikevin. Li kêleka çema Efrînê hatiye avakirin ku du pirên Romanî kevnar jî li nêzî wê hene. Li gor hatiye zanîn ev şûnwar rastî pêlîstin û dizînê hatine ku komên çekdariyên bi artêşa Tirk re êrişî Efrînê kiribûn erdê Nebî Hûrî dikulin û li nîşaneyên şûnwarî digerin û avahiyan jî têda ava dikin ku dê rûyê deverê yê dîrokî têk bibin. Li gor Sîno dibêje. Hereketekî pir mezin dendirî vê bajarî da heye aliyatên mezin aliyatên giran wek bildozer û bagir û me bagir jî tê de hazirin û tiştin di hindirî bajarê kevin da tiştînî ecer nû hatine avakirin çi di hindirê wê odena da tê çêkirin em nizanin şivantî tê de pir bûye bi nav dibin navê çêrandina pez da însan li wî derê top kirine. Salah Sîno diyar kir ku Tirkiye ji ber van kiryaran berpirsiyar e ku di salên alûziya Sûriyê da bêtir ji 16,000 perçeyên şûnwarî ji bo Tirkiye hatine revandin û ev yek binpêkirineke ji zagon û hevpeymanên navdewletî re û wiha doman. Sist û ne di astekî werê xastin hereket û liva Munazama UNESCO bi taybet yani tenê daxuyanî hatin dandin û got em dixwazin zirara gobiye di êrişa li ser vê cihna hatiye çêkirin em dixwazin wê zirarê tespît bikin heta kîjan astê zirar bûye. Ji ber êrişa Tirkiye di ji Efrînê şûnwaran zerareke mezin dît. Bi dehan cihên dîrokî wêran bûne yan jî hatine talankirin. Dîroknas vê yekê bi hewildana tepsandina şaristaniya herêmê didin nasîn û banga parastina şûnwarên herêmê dikin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.